Şerîf Omerî, Li kampa Domîzê bi kîjan kolanê ve biçe zarok didin dû wî. Ew jî kêfxweş e ku bêtiriya jemawerê wî temenbiçûk û ciwan in. Omerî rengê hîp-hop û rapê ji xwe re bijartiye û amadekariyê stranekê nû dike. Hê wel em Kurd in, xuyayî hûn me nas nakin. Em Êzîdî ne, filla ne, misilman in, em van in. Silêmaniyê li Hewlêrê em giş wek biran in. Şengal, Nisêbînê, Kelar, Keremença, li Tirpespiyê, li Kobanê şerê me pir giran e. Strana nû dikaribe tirşikî yanî netewî ye, li ser hîp-hopa kurdî ye, li ser Qamişlo ye. Di strana nû de min gelek daxwazî kirine ji hunera kurdî çawa bibe û çilo bibe, em çawa dengê xwe bigihînin hunera dinyayê û em jî bibin wek wa stîlê me, rengê me û bi taybet filiklorê me. Bîne bê go kes alî min bike va min ev tişt kir, hîp hopa kurdî nav xelkê de min bela kir. Omerî stranên xwe dûrî folklora kurdî nabîne û dibêje hin stranên xwe ji folklorê wergirtine. Gelek gelek stranê min fikrê stranê min min ji folklor birine. Yanî ana tu karî tu karî pirsekê ji min bike tu ji min re bêje min strana bankin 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 azadî ji kur anî ez ji te re bêm ji folklor anî. Û tu ji min re bê çawa stranek Şakiro hey dibê ax lo mîro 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 lo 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 mîro lo mîro lo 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 mîro lo mîro lo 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 mîro lo mîro lo ebakin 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 azadî. Bakin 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 Xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we Çar parçê Kurdistanê mê bakin we. Di serdana Omerî ji Başûrê Kurdistanê re wê weke akterekî şanoyê jî beşdar bibe. Ku dibîne ew serpêhatiyeke nû ye jê re. Ez ji şanoyê hez dikim. Kêfa min ji şanor tê. Ez dikarim tiştekî xweşik di şano de biqedimînim. Yanî ez dizanim ku ez di şano de baş im. Ji ber wilo min dixwest ez cara yekemîn e ez tiştekî li vir bikim. Lêxin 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 Destê xwe bidin hev li her derê ban kin û bêjin Bera dinya tev dengê we guhdar bikin hûn çi dixwazin Agirê şoreşê li her derê pêxin. Heşt sal ji stranên hîp-hopê zêdetirî 40 stranî Şerîf Omerî tomar kirine û derbarê hunermendên hîp-hopê ên Kurd de dibîne karekî serkeftî dikin. Babetên strana ji strana evînî ta bi strana şoreşgerî û netewî, ji lawîkan ta bi stranên dîlana û stranên gelêrî li ba Şerîf Omerî yek tenê cûreyê strana li ba wî çêdibe ew hîp-hop û rap e ku van babeta tev têkilî hev dike û hunerekî nû pêşkêş dike. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa.